Lewra diya me Ayşe radiyallahu teala anha dibêje qiseta Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê min carkî ez rabûm Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam li nav cihê xwe de bû. Dibê ne di nav cihê xwe de bû eceba Resûlê Ekrem çû ku de? Diya me Ayşe radiyallahu teala anha dibê min teqîbat lê kir ez çûm got Hezretî Muhammed aleyhissalatu vesselam çûyî nava mezelê Medînê Cennetul Beqî û got wa çilo Resûlê Ekrem aleyhissalatu vesselam Dua dike. Dua. Dibê demekî şeva beratê şeva duayê. Diya me Ayşe dibêje radiyallahu teala anha وعن عائشة رضي الله عنها قال كنت نائمة مع النبي عليه الصلاة والسلام فانتبهت فما وجدت النبي عليه الصلاة والسلام وسر وسرت متحيرة فظننت أنه رجع إلى بعض نسائه في نوبته. Ez heyirîm. Resûlê Ekrem rabûye, ez çûm eceba li camiyê, eceba çûyî ba pîrekê xwe nîdin. Dibê fetelebtuhu fî buyûtihinne felem ecidhu. Ez çûm min suala pêxember ji pîrekê wî kir, got wela nehatiye. Ene Aîşete cîtu huna fî hâzel weqt li telebin nebî aleyhî selam fexerace fexerace aley Elî ve Hesen ve Huseyn ve Fatîma. Diya me Ayşe dibe çûme mala Hezretî Elî. Min got min li derî xist got tu kî ye got min got ez Ayşe me. Xêr e? Got min got Hezretî Muhammed derketiye nexuyaye. Ji min re şubhe çêbû eceba tiştek pê hat. Heta Hezretî Elî rabû, diya me Fatîme rabû, Hesen rabû, Husên rabû û tev dil pêxember digerin aleyhisselam şev nîvê şevê ye. Dibêje fequltu eyne netlubu ennebî aleyhisselatu vesselam qal netlubuhu fil mesacid. Got me hene camiyê, em çûne camiyê fetelebnahu fema wecednahu. Me li camiyê nerî pêxember ne li camiyê aleyhisselatu vesselam. فقال علي ما ذهب النبي عليه الصلاة والسلام إلى إلا إلى بقيع الغرقد. حضرت علي گو ez zan dikim Resulê Ekrem çûye nava mezel, nava miriye, çûye nava beqî'ê. Dibê em her çar, her pênc li pey hev û em çûne beqî. Em çûne nava mezelê Medîna Munewwer. Dibê me carkî nerî Resûlê Ekrem فجئنا فرأيناه ساجدا وهو يبكي ولا يشعر به أحد قط. Resûlê Ekrem şev nîvê şevê, secade tune, lembe tune, çûyî nava mezel, nava miriya, secde dikê, diya me Eyşe dibê di secdê de girîkî wilo dikir, bi dengê giriyê wî me xwe lê girt. Resûlê Ekrem aleyhisselatu vesselam. فطلبناه أم شون فجئنا إلى المتان فإذا نور يستع في المقابر وشلو عزمانا نور نازل دبي سر پیغمبر عليه الصلاة والسلام ji ezmana tîjê nûrê xwe berdan ser cihê ku pêxember aleyhi selatu weselam tê de ye. Me carkî nerî wê tederra zar zarê dikê, digirî ve yequl fî sucûdihî in tuazzibhum fe innehu îbadik ya Rabbî Got ummeta me bidê ezab xwe umme ebdê te ne. Ve in tagfir lehum fe inneke entel azîzul hekîm. Ya Rabbî got tu wan efû bikê tu qewîn î. Kes nikarê bi te. Tu hekîm e. Emê sunetê de de hikmet heye. Ve yetederra. فلما رأته فاطمة وقفت على رأسه ورفعت وجهه. حضرت فاطمة چو سرê babê xwe ji secdê rakir. Ser tozê êvarê nava nava mezelê Medînê de Hezretî Fatîmetil Betûl radiyallahu teala anha serê wî hilda got ya bo. Got, Ya ebî mâzâ asâbeke e'ad e'addû hedar em wehî nezel. Ya bo, bê nîvê şevê te hatiye nava vî mezelê hanê, eceba neyar wê bê me we ya wehî nazil bû. فقال يا فاطمة ما حضر العدو وما نزل الوحي. نا يا فاطمة، نه نەیار هاتیە و نە وەحی هاتیە. يا أبي ماذا أصابك ولكن هذه الليلة ليلة البراءة أطلب من الله تعالى وقال. يا فاطمة إيش الشباب براءتي Şevê şeveha pazdehê meha Şabanê ye. Ez hatime zarzarê dikim ji Rebbê xwe ku ummeta me efû bikî. Ji nava cihê xwe rabûye. Şev nîvê şevê çûye nava mezelê Beqî'ê. Ne sicade û ne lembe û li ser erdê û ew eniya mubarek daniye erdê û heta azana sibehê zar zarê dike ji bo me ebdê gunehkar. Ji bo me yanî bînin xeyal bikin. Îro bavê mero dahî çi qerabê ser şalka xwe wê dua bikî. Heta nayê camiyê dahî. Pêxember aleyhisselatu vesselam ji nava cihê xwe rabûye û şev tarî nîvê şevê çûye nava mezîlê mezelê Medînê eniya mubarek danî ser axê û zar zarê dike ji bo xatirê ummetê û Xwedê Teala ummetê afû bikî. وقالت يا عائشة لو قامت القيامة فأنا أكون ساجدا وأطلب من ربي وأشفع. قو يا عائشة مش ربي خو پیغمبر دبێژێ عليه الصلاة والسلام. قوم قو يا ربي ڕۆژا قیامەتێ دخوازم ئەش تەرە سەجدە بکم و ئە شەفاعەتێ لە ئوممەتا خو بکم. ثم قال عليه الصلاة والسلام إن أردتم رضاء فاسجدوا وأعينوني بالدعاء وتضرع وقال يا علي أسجد. Diya me Ayşe got Resûlê Ekrem got eger got hûn ji me hez dikin ey Elî here secdê, ey Ayşe here secdê, ey Fatîme here secdê, ey Hesen, ey Husên here secdê û bi min re ji ummeta min re dua bikin. Temamê mala mala Pêxember aleyhissalatu vesselam ruhê me fîdayê wî bê ema em li ku Resûlê Ekrem li ku. Şev nîvê şevê, şev tarî, nava mezelê Beqî'ê de Hezretî Muhammed aleyhisselatu vesselam, diya me Aîşe, diya me Fatîmetul Betûl, Hesen û Huseyn û Elî temam çûne secdê. Fesecedû ve bekew îlâ înfîcâris subh. Heta ku Bîlal azan daye her şeş di secdê de û ji me re dua dikin. Ji ummetê re dua dikin. Yanî bi qasî ku pêxember ji me hez dike aleyhisselatu vesselam. Ne em ji xwe hez dikin û di dinyayê de keskî ji me hez nake. Lewra hezkirina pêxember ji bo Xwedê Teala bû. Gelê cemaetê. Ew Resûlê Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Ya ehl el-meclis entum ewla bitedarru' lienne zunubekum ekser fe innehum yebkûne li eclikum. Ey ummeta Muhammed bînin bîra xwe Resûlê Ekrem li ser me digirî ama em li ser xwe nagirîn. Li mêja sibehê cemaet hatiye gonema kes tên mêja sibehê bi cemaet dike. Li mêja mexrib, li mêja eşa. Xelk diçîne gilîhê melê xwe dikin dibê melê me nayê camiyê. Yê min ez gilîhê we dikim ew naçine camiyê. Gelî cemaetê. Yanî wextê ku mele azan nedê û neyê camiyê seba mela dikin. Ama kes seba xwe nakî. Ferd û kîfaye ye. Weka li mêja mirî gerek hinek di vê camiyê de bi cemaet li mêj kin. Di vê camiyê de bi cemaet li mêj kin. Waaz bêne kirin. Ama Pêxember aleyhisselatu vesselam û zarokê xwe temam li ser me digrîn, ama êm em nikarin ji nava cihê xwe rabin bêne camiyê, lempa heye, eleterîk heye, av heye, sabûn heye, tej hene. Ne ne erda Beqî'ê ye. Ka dêna xwe bidî xeyal bike. Li ser erdê, li ser pûş, bi saeta, bi sê saeta heta ku Bîlalê Hebeş radiyallahu teala an azan daye, mala Pêxember aleyhisselatu vesselam vî qasî ji bo me digirîn û zar zarê dikin. Dibêje diya me Ayşe radiyallahu teala anha. Xwedê rehma xwe lê bikî diya me Ayşe roja qiyametê Xwedê me teht raya wê di heşr bikî. Pîrekî bi şeref bû, diya mumina bû, diya ummetê bû. Qîza Ebû Bekirê Sedîq bû. Ştexaliya ku ji devê pêxember digirt hema hefz dikir. Alim bû. Pêxember aleyhisselam dibêje nêviyê dînê xwe ji Ayşe bistînin. Nêviyê dîn. Diya me Ayşe nêviyê dîn bû. Ema pîrek bû. Îro pîrekê me nizanin feth û tehiyata xwe bixwînek serê wan. Helal û heramê xwe nizanin. Ema suncê dê û bava. Talîm û terbiye em dibêjin. Ka yeka weke diya me Ayşe radiyallahu teala anha go alim, go paqij, go bi namûs, go bi xîret. Halbuki tev Ayşe ne û tev Fatîme ne radiyallahu teala anha. Diya me Ayşe dibêje radiyallahu teala anha. Dibê Pêxember got aleyhi salatu vesselam وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى ينزل الليلة النصف من الشعبان إلى السماء الدنيا فيغفر لأكثر من عدد الشعر غنم قبيلة قوتيا غنم لقبيلة بني كلب Koçerin hebûn ji wan re digotin Benî Kelb. Pêxember dibêje aleyhisselatu vesselam Ey Aîşe! Di şeveha pazdehê Şabanê yanî sibe înşallah Xwedê Teala bi qasî pirça bi qasî Hiriya bi qasî mûyê li ser pişta mêşinê min Benî Kelb Xwedê Teala ummeta me efû dikî. Te dêna xwe bidiyê em bêjin 10,000 mêşinê wan hebû her mêşinekê çiqa pirçavê mûya wê heye. Resûlê Ekrem dibêje sallallahu aleyhi ve sellem bi ededê pirça pezê Benî Kelb Xwedê Teala ummeta me efû dike.